parlamenteri Hüdapariyê bajarê Mêrsînê Birêz Farûk Dînçe niha Tunisê li gel min em ê binêrin çima nikarîbûn ew jî duwan keştiyan de birê kevin. Birêz Dînç dem baş. Ez dixwazim ji destpêkê ve hinekî hûn ji me re behs bikin. Ev demeke hûn birê ketine lê xuya ye hûn li Tunisê man û gemî birê ketin. Çima we nikarîbû hûn li gel wan gemiyan biçin? Bismillahirrahmanirrahim. Aslında bizim gemilerin yetişip yetişmemeyle alakalı bir problem değil. Perskreka men ne li suwar bûn ne suwar bûna keştiyan bû. Perskreken keştiyen li Tunisê hebûn, perskreken teknîkî hebûn. Li Tunisê nêzîkî 25-26 keştiyan hebûn. Di nav van keştiyan da tenê di sê keştiyên biçûk dikaribûn birêketana yêdîn ne guncav bûn ji bo birêketinê. Ji ber wê jî em jî nikaribûn swar bûna. Li gel vê yekê jî sabotajên ku têkbirina ku ji aliyê İsraîlê ve hatine kirin hene. Weke hûn dizanin li dijî di keştiyên me êrîş hatin kirin. Hinek keştiyên me depoyên wan ên sotemeniyê hatin kûn kirin. û hinek keştiyên me hinek parçeyên wan hatin şikandin. Bi sabotajên û têkbirinên bi vî awayî gelek bûn. Ji ber vê yekê jî 152 welatiyên ku ji Tirkiye hatibûn tenê 6-7 wan dikaribûn li keştiyên ku ji Spanyayê hatibûn li wan keştiyan siyar bûn û birêketin. Ji vê alî jî mixabin gelek welatiyên ku ji Tirkiyeyên hatibûn nikaribûn li keştiyan siyar bûna. Welatiyên ku hem di heman demê de welatiyên İspanyayê Ewropayê jî bûn li wan keştiyan siyar bûn. Niha nêzîkî 5 keştiyên me ber bi Xezayê birêketine. İnşallah Birêz Dînç, çend kes di wan 5 gemiyan de ne û çi li gel xwe dibin? Yani hûn dixwazin çi bikînin xelkê Xezayê? Maddeyên xorakê bi we re hene di wan gemiyan de? Di nav van da keştiyên me ne keştiyên bar hilgirê mezinin ne bi tonan xorak hene lê belê ne li asta pêwîsta zêdene xorakin dermanin û pêwîstiyên tenduristiyê ne bi awayek sembolîk me tijikirine. Lê ya herî girîng ew e ku misyona vê fîloyê şikandina dorpêça li Xezayê ye û ji îro û pê de bi awayekî bê sînor ku alîkariyên mirovî bigihêjin Xezayê. Li vê derê armanc vekirina rêyekê ye. Bi vê armancê em birêketin. Sê-çar keştiyên me mezinin dikarin bi tonan bar hilgiran werbigirin. Li belê pirraniya keştiyên me ya masî giranin ne mezinin ji ber vê yekî ji vê wateyeka wê sembolîk heye. Çi peyam gelên Ewropayê dibêjin ji rêveberên xwe re dibêjin eger hûn her çendî alîkariya vê komkujiyê bikin belê nasnameya van kesên ku diçin çi ne bi piranî çiqa siyasetmedar di nava wan de ne çiqa rojnamevan hene yan piraniya wan çalakvanin? Bi vî awayî bêjim di nav me de aktivîst çalakvan hebûn, akademisyen hebûn, hunermend hebûn, nûnerên partiyên siyasî hebûn, nûnerên saziyên sivîl hebûn û ji Tirkiye jî 5 parlamenter hebûn di nav van hevalan da. Bi heman awayî parlamenterên ku ji Ewropayê hatibûn hebûn. Bi vî awayî herî zêde aktivîst û kesên ku nûnertiya civakê dikirin mela hebûn, seyda hebûn û hûn bawer dikin keştiya da cihgirtin. Belê hûn bawer dikin ev çalakiya we bigîje armanca xwe rêbê vekirin?
şöyle biz Vaha. yola çıkarken Demam derketim vere me got ko 4 senaryo li pêş me hene. Yek ji senaryoan ew e ku demam biçin baskına uğrayan de erişime bikin yek ew bû. Yek senaryoyê ku me got de sermeda de bigirtin. Yek senaryo jî me got de astengî hebin. Ya senaryoya çarem jî me got de em ê bigihêjin Xezayê û ya herî giring jî ev bû. Armanca herî giring senaryoya herî giring jî gihîştina Xezayê bû. Lê me got zext û zordarî û êrişî û girtin jî hebe me hemû tiştek da ber çavê xwe û me got êdî de em li hempervê komkijiya Xezayê razî nabin û em qebûl nakin û em dixwazin vê yekê nîşanê cîhanê bikin û bala raya giştî ya cîhanê bikişînin ser vê derê ji ber ku dewlet erka xwe bi cih nayînin em li Tunûsê ne em li İspanyayê ne li İtalyayê ne û ber bi Xezayê em bi rê dikevin armanca me herî mezin balkişandina raya giştî bû û zext vê li ser rejîma Siyonîst ya İsraîlê çê bikin û alîkariyên mirovî bigînin zarokên li Xezayê û ev komkijiya li Xezayê li Filîstînê rawestînin. Misyona me ya fîloya Simûtê ev bû yanî pênce keştî nekê me bi rastî serasta cîhanê bi awayekî gerdûnî em bibêjin bi çalakvan û hunermend û nivîsikaran û rojnamevan û parlamenteran re keştî ber bi Xezayê bi rê dikevin ev mijareka gelekî girîng û hêje û divê hemû kes piştgiriya vê fîloyê bike divê dengê fîloya Simûtê bigêje her cihê em jî gelek giring dibînin. Gelekî spas bi Rêz Farûk Dînç parlamenterê Hüdapariyê Mêrsînê tişt Tunûsê mêvanê me bû zor spas.